Niha jî ber xwe cem birêz Elî Şemdîn nûnerê Partiya Demokrata Pêşveraya Kurd li Sûriyê li Herêma Kurdistanê da ku em bêhtir ronahî bixine ser naveroka civîna her du şandên polîtbûriyên PDK-S û Partiya Pêşveraya Kurd. Mamoste Elî dembaş eger destpêkê de tu ji aliyê xwe ve bêhtir ronahiyê bixê ser mijarên ku hatine gotûbêjkirin dê civîna îro ya her du şandên polîtbûriyan. Dembaş, êvara xêr. Gelekî spas. Serkeftinê ji bo karmendê we re dixwazim. Îro çenda polîtbûra PDK-S û a ya pêşverû li hev rûniştin û bi rastî ev rûniştin yanî xwe tiştekî pêwist e. Ne ev tenê her divê berdewam bike. Ez weke zanim wek ez ev civîn berdewam. Ev civîn bi rastî gelekî ji ber du partiyê wek partiya pêşverû çênabê rewşa Kurd li Sûriya di vê wed'î de bê û rewşa Sûriya di vê wed'î de bê û her du hizbê bira her du hizbê yanî Mamoste Elî eger Mamoste Elî eger nêzîkî hêla înternetê bê ji ber dengê te çê û tê hinekî ne bi zelalî tê bê. Eger nêzîkî hêla înternetê bê. Baş. Yanî wek em got bi rastî ev rûniştin tiştekî gelekî giring bû li ba me wekû Partiya Pêşverû û em gelekî di întîzara wê de jî bûn em çavnêrê civatek wilo bûn ji mêj de jî ji ber em qedr û nerxê Partiya PDK-Sê zanin di rewşa Kurdî Sûrî de û bi gumana me ew jî zanin giringiya Partiya Pêşverû di vê rewşa siyasî a Sûriya bi giştî û a Kurdî de. Ji bo wê bi rastî em wek partî wexta ku hevala dawe kir em hev bibînin em xweşhal bûn, em kêfa me gelekî hat û li gor agadariyê ku hevala jî em agadar kirin yê ku civînê de beşdar yanî civatek gelekî erênî bû, gelekî biratî bû, gelekî pozîtîv bû û yanî her di aliya bi eşkere û bi zelalî û bi berpirsyaretî ev rewş helsengandin, rewşa giştî û rewşa kurdî bi taybet û bi taybettir jî bi rastî beşdartiya ev diyaloga ku di nav her du aliyê kurdî de jî berdewam e û yanî bi giştî ev rewş bi biratî bi hev re bi eşkere Baş e mamoste Elî em karin bêjin ku pêşve pêşerojê de pêngavne erênîtir weke ku tu bijê werine avêtin û derbarê mîkanîzma vegera pêşveroya Kurd ji bo ango tevlîbûna wê ji bo lê vegera Kurdî dûr de çi hate gotûbêjkirin? Wellahî wirdekariyê civînê û guftûgoyê di nav her di aliya de ez bi diqet ez hazir nebûm xwe wek dizanê birim û bi yanî bi giştî ez agadar im. Bi wirdî wellah ez hîn neketime sûret de. Bes tiştê ez zanim wexta ku hevala em agadar kirin û sozek heye em pê li hevrûn her berî hevdu em bibînin. Me bi çavekî rihetî û çavekî rêz û îhtîram li vê destpêşxeriya PDK-Sê seyr kir. Nexasim di rewşeke gelekî hestiyar de wek a ku anha em têr derbas dibin, rewşa ku derfetek zêrîn bo miletê Kurd hatiye ku karibê rêza xwe yek bixe û lêvegerek berfereh û ku nûneratiya miletê Kurd bi giştî bike û hatina va berpirsê Emrîkî jî ew guhdana wayî gelekî berdewam û di astê bilind de ser astê Jeffrey were çavdêriya vê rewşê bike bi rastî tiştekî gelekî giring û muhim e bo miletê me. Yanî êma yanî ne veşartiye ku rewş birêve bi vî şeklê ku çi yanî ne 100% cihê razîbûna me ye. Ji bo wê jî eva hevala diyar e ew nerazîbûna me berçav girtin û hatin me hevdû dî. Ê me jî em gelkî dilxweş bûn. Wek tiştê hevala xalê serekî gotin yanî gelekî civat erênî bû, gelekî bi eşkere û bi zelalî derd û kulê xwe ji hev re gotin. Û pêwistiyê qonaxa dahatû ku em jî kî wek Partiya Pêşverû bibin beşek ji vê proseya siyasî ku bi rê ve diçe, bi rastî yanî heval bi çavekî gelekî îcabî li wa danûstandinê di vê civatê de nerîn û wek diyar e jî kî ev yanî ti biryar ji xwe tê nehatine standin her guhertina nerîna bû. Weke Mamoste Elî weke destpêk yekem civîne hatiye encamdan derbarê mekanîzma vegera Partiya Pêşverû bo lê vegerê daxwazên Partiya Pêşverû ji PDKSê di civînê de ango pêşniyarên wê daxwazên wê jê çi ne heta ku vegere? Wellahî daxwazê ez daxwazê civatê bi debit yanî bi wurdî nizanim. Bes ez tiştê helwista partiya me derbarê vê lêvegerê û vê diyaloga ku bi rê ve diçê he ezanim. Ezanim ku inu bi kurtî diyalogek bi rê ve diçê li ser yanî di zerfekî gelekî hestiyar de û di nav du hêzê serekî de bi rastî her du hêz jî cihê rêz û teqdîra me ne û me jî kî û her berî mamoste Hemîd bi rehmet jî bê her Çend mubaderek jî, çend destpêşxeriyek jî dan ku her du aliya bigihên hev bes. Bi rastî a cihê daxê bû wek me ji wer me berê jî ragihandiye a em berê helwêsta me ew e ji xwe ne cihê razîbûna me ya partiyek wek a me li dervî vê diyalogê bê. Yanî şiûrek diyar e, şiûrek hest hest yanî me hest kiriye hevalê me hest kirin ku ev şanda PDK-Sê hatiye Da nîşandan mana me yî derve ne cihê bûna wa ye jî û ev rastî tiştekî nîşaneke gelekî îcabî ye, gelekî pozîtîv e û em bawer dikin ku civînê bê de ege berdewam bûn, civînê bê de ege em derfet ketiyê dîsa hevala hevdû dî ez dibêm yanî wê zehmet nebê ku em karibin bigihin xalê hevbeş çilo em karibin bi îhtîram û bi teqdîr û bi şexsiya xwe ya tîbarî derbasî rêveberiyê bibin. Gelek spas. Lêvegerê. Lêvegerê. Belê. Gelek spas ji bo mamoste Elî Şemdîn nûnerê Partiya Demokrata Piştgiriya Kurd li Sûriyê li Herêma Kurdistanê ku tu min re bûyî gelek spas.